Qencî. Em hê sibêdeyê emrê xwe, belkî piştî nan û avê hema bêje peyvên qencî xirabiyê nas dikin. Em qencî bi germbûnê hîs dikin û xirabî jî di ferhenga derûniya me de beramberî sar û kiretiyê tê. Qencî di jûrên hişê me de bi lambeyên rengoreng dibiriqe û bi ronahiya xwe çavê xwe nîşanê me dide. Xirabî jî berovajiyê wê di nava meydana dilê me de bi dengê xwe yê bilind û qert, bi awirên xwe yên sar û req pif dike wan çirayên li quncikê dilê me diteyîsin. Di ferhengên destanên me de em her dem dawiya çîrokan bi serkeftina qenciyê şa dibin û xirabî dawiya dawîn bivirê xwe li gozeka xwe dixe û diterpile erdê. Di qewlên pîroz de qencî, emelên salih, gotina qenc, xulqê qenc, hizra qenc, çêyî bike çêyî bibîne xwe arasteyê nava berperên ferhenga me dike. Û em dilê xwe didin ber siya qencan, pişta xwe didin hilma wan û wisa dielimin ku dinya li ser qencî ava ye. Em bi vê xweziya qenc û masûm ya dilê zarokekî sava destê xwe dirêjî takê dara jiyanê dikin. Em bi vê xweziyê dara heyetê li nav bistanê xwe diçînin lê ne ku ev dar berê xwe bide û hemû fêkî wê qenc û pak be û dora me tev bi mirovên qenc û çak tijî bibe. Gava em silavê didin hev dibêjin bira xwişkê de oxir be te emanet li qencî û em hem xwişk û birakê xwe emanetê qenciyê dikin hem jî jê re tembîh dikin ku guh bide aliyê xwe yê qenc, dest bi reftarên xwe yên qenc bi karûbarê ku qencî jê çêdibe rabibe û xwe nede ber bayê xirabî û neçakiyan. Em gava zarokê xwe dişînin mekteb û ber xwendinê, em gava keç û layê xwe oxir dikin û oxira heyeta wan, em jê re dua dikin. Xwedê, tu li qencan bixe, tu qencan bîne pêşiya wê. Xwedê, tu siûda wê qenc, hezkiriyê wê qenc, heval û hevrêyê wê bike ji qencan. Em barekî pir giran, mesûliyetekî ji heddê zêdetir li vê pêva qenc dikin. Wekî qencî ruhê vê dinyaya me ya gewrik be. Wekî hêkekê qudretî be û dê zarokê me tê de bisirê li wê dinêrin. Xazma qencî tu car tam û xwerû qenc nîne. Pir zû deravên qenciyê diderizin û geleka vê şêlûyên derekî tekilê wê dibin. Qencî pir zû zexel dibe. Rengê wî yê ronak beqem dibe, kiretî xwe tê de vedişêre. Qencî tu carî bi serê xwe namîne qenciyekê tisî, ew gemar dibe. Çimkî serê pêşîn qencî gava ji mala hişê mirovekî derket diçe ber deriyê derfetê. Derfet da û demana xwe dadiweşîne, gelek caran têra pê firîna baskê qenciyê qut ji kadîna wê peyda nabe. Îcar mixabin ew berê xwe didin ber kadîna minnetê. Minnet kirasê merhemetê li xwe dipêçe, lê niyet veşartî û nepenî dimîne. Niyet minnetê jar dide, wê bi kirasê merhemetê li qenciya reben dipêçe. Êdî ev qencî qet û qet qenc nîne. Firra avê jî bi niyeta minnetê dide. Ji ber hindê jî belkî divê em van gotinên qenc dîsa di zîhna xwe de rave bikin, bînin ser destexana pirs û pirsiyarê. Belkî em qencî û xirabî li gel diyalektîka wan tekiliya di navbera wan de ku ji pirsa şînvatê ziraftir û tûjtir e, ji mû ziraftir, ji şûrî tûjtir carekê din bidin ser aşê hiş û bîra xwe. Wate maneyên wê ji sertapê şîrove bikin. Qencî wekî kulturek ji encama exlaqê jiyanê di reftarên xwe de biçînin, ne ku wekî dava nêçîrkirina maxdûriyet û mecbûriyetên hêjar, tenikhal, mexdûr û pêdiviyan. Divê şûna hemasiya peyvan hişmendî û aqliyet bê û em li ber wê bin ku her tiştê xwe, ferhenga xwe ya jiyanê li ser binemayê zanistî ava bikin. Lewra qencî divê qenc bê şîrovekirin, da ku em nekevin nava pençên xirabiya ku xwe di dilqê qenciyê de pêçaftiye. Naxwe laneta erdê, her çend ji qewlê qederciyê me ve cografya qeder be jî, ez wisa bawer nakim laneta erdê yanê ya cografyayê. Ji nezanî û cehaleta me pê ve ne tu tiştekî din e. Coğrafya ne qeder e ne jî keder e, ne jî heder e. Coğrafya bîra me ye hevpar e. Tarîx û raboriya me ye. Em dikarin wê coğrafyaya me qenc nas bikin û bi qencî pê re rabin, wê bikin bihuşta xwe. Her dîsa di destê me de ye ku em wê birizînin ji besexbêrî, bêxudanî, bêavedanî, ji hemûyê girîngtir jî ji bêzanîn û neheziyê. Erd jî bi hezkirinê ava dibin, war jî bi tifaqê û hevgirtinê xweş û şên dibin. Ronahiyê lê biçînin da ku ew jî per û baskê xwe li hev werde, dilê wê sar û sirêbirî germ bike da ku xwe qenc hîs bikin û bibin ji qencan. Wekî di kitêba pîroz de hatiye gotin, Rabbî got, Ew te çi kir? Xwîna birayê te ji bin erdê gazî te dike. Êdî wê erda ku devê xwe ji bo firkirina xwîna te rijandî beş kiriye. Toqa lanetê xistiye stûyê te. Xwedê got, Ey însan, zilmê li hev nekin û ey mirov, dilê xwe li hev vekin.